وەگۆ مرۆڤ بدەهێن ساڵان vegeriya be bidemê. Dikaneke biçûk alavên kevin, tayên heriyê û gelek korî. Evên pêwîstiyên çêkirina mehfûrên destî. Ji 25 sala ve ev karê Fuad bavê Ebdo ye. Tirsa wî ji rawestandina karê çêkirina mehfûran bi şêweyê kevin di her gotinek wî de diyar e. Ji deradebara jiyana wî ye û karê bav û bapîrê wî ye. Ji ber vê yekê zilamê 40 salî hêvî dare got piştgirî ji vî karî re hebet da got ranewesta. Em hatine girêdan bi vî karî. Jê deradebara jiyana me ye û karê bavê me ye. Ez di wê tirsê de me got rojek bê û ev kar raweste. Hêvî darin, piştgirî ji bo vî karî were kirin. Li bajarê Êrîha, got salên şer bandor li hemû aliyên jiyana wê kiriye. Viyana jiyanê nemiriye, lê şikestiye. Maddeyên sereke ji çêkirina mehfûrê re bi zehmetî û bi nirxekî bilind peyda dibin. Ev yek bandor li nirx û karê çêkirina mehfûrên destî kiriye. Tayên heriyê her dem peyda nabin ji ber ku rê girtî ne. Eger rêwerin vekirin kar zêdetir dibe. Buhabûn jî çêbûye. Ji ber vê yekê daxwaza xelkê li ser kirîna mafûrên destî jî kêm e. Bajarê Êrîha li Idlibê navenda çêkirina mehfûrên destî li Sûriyê ye û nêzî sed navend û kargehên wê li bajêr hebûn. Lê niha bi tenê çend navend mane. Tevî zehmetî û rewşa aborî lê hewlên berdewamiya çêkirina mehfûrên destî li vê navendê berdewam dimîn.